Çi cem heye cihazê li vî beşî henekî? Xwedê li vî beşî li cem me OCT cihazê OCT heye ew ji bo şebekeya çavê ji bo esabê çavê. Nexweşî şekir gelekî tên ji bo wî cihazê. Li cem me tomografiya bintekam jê re dibêjin ew ji bo qerniya çav. Haletê qerniyê mixrotiyê hene. Tesîhê besar ê lêzek jî diriya tomografiya re em dikirin. Li cem me cihazê îko jî li vir heye. Îko A îko B heye. A ji bo qiyasa edesê em dikirin ji bo nexweşê fakoyê ava spî. Nexweşa ava spî. Edesê dikeve çav de. Em qiyasa wê edesê di riya îko A digirin. Îko B ew jî halet înfisala şebekiyê bin, ê çav bin, nezîf bin em di îko B digirin. Cem me saha beserî jî heye li vir. Ew jî haletê ê esebiyê bin, ê zereq bin, ê nexweşê glokoma bin, esebê çav. Ew jî saha beserî. Lê di hundirê cem hene cih ew ê dibêjin de ew slit lamp cihaz şeqî ew ji bo çi ye? Ew misbah şeqî ew doktor ew pê fin riya wê re fehs dike. Mechere yanî mukebir ew jî riya wê re fehs dike ji bo nexweşa fehs dike hundirê çavan. Yek dî jî ew ew ji bo nêzîka çiqas çi edese çi guzdik ez mechere. Cihazê otoyê ew ji bo qiyasa edesê derdixin ê qiyasa niqs bi çavê nexweş dihebe em derdixin. Firopter heye ew jî em ji bo qiyasa tesihîh dikin yanî bi edesata edesa munasib ji çavê nexweş re em jê re dînin. Ew nakle otomatîkî di elektronîk dê bê ji me. Eh, firopter jê cihazê firopter. Hek jî heye zanim mezin dîtinekî çiqas e ji bo ya vê. Ew qudra beserî jê re dibêjin em mezin ka bi çiqas bîne û em li gor nuqsa çavî em jê re tesihîh dikin heta dibê 18. Ew nexweşiyê kirta jûtinê jî tên cem û şayet siwaqa. Ê siwaqa jî dibêjin ên tisabatê ê muessesatê me ew jî tên em li vir em ji vir qudra beserê ji wan digirin teqrîra çav em didin wan. Belkî heta rojên çend nexweşiya dibînin vî beşê hinekî? Xwedê li vir cem e niha li vir cem e îyade eyniyê cem e di beş beşê teswîrê heye û beşê îyade heye ê fehs heye. Teqrîbîyen yanî dikare bêjî digihê ji her du aliya digihê 60 heftê nexweş. Ew rojane ye. 150 ji her aliyekê. Ji her aliyê teqrîben digihê 60 heftê heta ji me em kesî ve nagerîn. Nexweş gelek ji dûr tên yani ji ji Dêrikê tên, ji Tebqa tên, ji Belkî ji Rojava hemû tên cem. Ha kamil ji heta ji Kobanê tên. Fe heta ji me tên em kesî ve nagerîn. Alemê feqîr gelekî xwe li me digirin yani. Wasta çi hejarî ke çiqas nirxê peranê ji. Ê me muayene li cem li vir 15,000 in. Muayena sembolîk e. Ha. Li cem teswîr ew jî dimîne ser çavek got çavek ya di çavek li cem cihazê OCT ew xwe taban bi riba qîmet li cem hat şamê bigirê bi 200 hezarî bi sed cem nirxê nirxê cem her du çav bi 50,000 li şamê wa digihê 200 hezarî jî ev ême cem riba qîmet. Dem saet çiqas heta çiqas têne vê karê we li nexweşxaneyê? Karê me li vir ji 8 dest pê dike heta saet 3. Hene ê êvarî ji bo tiştê hewarî ji bo îsafî wan ekin. Îsafî hene diktorê me hene bernameca heye. Ême yeynî diktorê me hene bernameca wê munawbata heye. Halan îsafî tên kîja wextî be bi wan tiştexilin tên.